Bedew delal tuneye. Halî ola û şêxên xwe, mîrên xwe, meleyên xwe û nizam çiyê xwe. Guneh, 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 şerm, şerm ya. Şerm ku siyasî hêz û hereketê Kurd hîn vî miletî fêr nake ya. Naçi wan rûnan bê bila werî ya. Doktrînek baş deyînî manîfestokî boy baweriya xwe çêke, xelkê xwe perwerde bike. Bila xelkê te zanibe ji çi hez bike û rastiya wî çî ji wê hez bike. Bila xelkê te biya fêr bibe. Ev çi ya? Sirf boy aman wê hilbijartin bibe, bila xelk dengê xwe bide min, xwe bike qurbana axa, mîra, bega, şêxa aman bila partiya min wenda neke bila ne. Babê wê boy salekê du sala bibe lê pêşeroja miletekî têk diçe. Vê dawiyê dîsa axa û beg û şêx û filan bêva binê kir, navên xwe jî kirin şêx. Boy pere bê pere were mark û dolara û çi bêje euroy dolara têk birin ya mesela Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê bû hêviya ku bo hemû miletê Kurd. Dewlemendiya Kurdistanê belî xweş xuya ye. Ya wisa bû êdî Helepçe ji bîr kirin. Enfal ji bîr kirin. Bû tişkî dê. Kîja bû ew mesul yani berpirsiyar beriya her kesê ew bû diz, bû çeqel, bû gender. Ew îhalak çê bibiya perçe dikirin. Wî difrotû, wî difrotû, wî difrotû nedihîşte ew heta ew ser rêgehekê biya ew rêgeh çê nedibû. Kanalizasyonek biya çê nedibû. Wekû heta ji nîv milyon ji nîv milyarê dihat 100 milyonî ya 50 milyonî ew jî çê nake. Yani diz diz wisa pir bûn. Nefikirîn Kurdistana mezin, pêşeroja miletê Kurd ya wijdan bin hinekî, merhemet bin, ku bi kultur bin hinekî. Hem hane zêr, mal, milk, evana şeqê filan in, evana hotelê filan in, evana çi te ji kanî wila te ji bavê xwe stend. Ev ve nanê gelê Kurd e. Tu vî gelî ji bîr dike. Te bi vî gelî ve hêvî neyş, te têk bir. Kuro pêşmerge zarokê gel in. Qîmetê bide malbatê gel yê pêşmerge, pêşmerge baş perwerde bike. Bila her pêşmergek pilingek be, şêrek be, neyê xwar. Wisa tu kan vî welatî tu kanê biparêze. Na, goşt bide, goşt bide, bila kes dengê xwe neke, xulamê me bin. Wisa ne wisa ya? Ordiyak çê nekirin bo Kurdistanê baba. Û tu nika rexna wan jî bike. Tu rexne dike wedî wele filan dijî me nizan. Na fêr bûn û tu her pesna wan bide. Bijî bijî filan, bijî filan, bijî filan. Mala me şewta diniştê wisa. Şerm e ya. E? Bijîbûn di pêşeroja miletekî de yî bavê min ya. E? Gerek rojhilat çi dibe hêvî dikeve Bakur û Rojava û Başûr jî. Kîja hêlê em dibe her rêberekî Kurdistanê gotiyê her xelasî û pêşketina parekî Kurdistanê pêşketina yê diyê. Baş te vira çêkir bavê min. Her kes min stranê min nîvî ser başûr in ne? Nîvî ser başûr in. E? Baş e ez xwe ji başûr xerîb bibînim. E? Ez hunermendê vî miletî vî gelî me. Tê boy pera min bifroşî ya? E? Boy diziyê û hîle û gendeliya xwe tu yê min nas neke. Ne şerm e. Yani wisa destpêkê de min car hew dixwest rexne bikim min dît wisa nameşe naçe. Hin ay jî bir gote ya de dengê xwe ne qurban hiç çê de bila axayê me şêxê me vir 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 vir. Ah hat vê derecê çû İmarat û şêxê Ereba teqlîd kirin. Eynî eynî sistem anî li Kurdistanê danîn û şêx filan şêx filan şêx filan. Ya çi şerm e ya. Şerm ya. Kurd miletekî dünyayê bela bûyî fêrî motîf û rewşa modern bûyî dünyayê dinase. Zanê demokrasî çi ye, sosyalizm çi ye, komünizm çi ye, dîn çi ye, filan çi ye, bîvan çi ye, te çi ye, teqlîta şêxê Ereba dike ya şerm e ya. Ew çi ye? Boy mal û milk. Ne wisa ne rastî ya. Civata xwe baş deyne. Qîmetê bide xelkê xwe. Tu yê qîmetê eynî wextî bide Kurdê Rojava, bide Kurdê Bakur, bide Kurdê Rojhilat. Li gel wan daniş te çi heyî çi tune ye. Di vê qedeheyê de hiqwas av heye. Ez nika bêjim tijî ya ez bêm tijî ez ê derewa bikim. Tu xwe rê didi wisa tamam ser çav kakê xwe ma bi xêr ser çav wellahî me neh bûrs me danê Kurdê Rojava filan. Neh bûrs çi ye neh bûrs xwendevanê Rojava. Yaw 9000 burs bide. Yaw 10,000 burs bide Kurdê Rojhilat. Yaw 20,000 burs bide Kurdê Bakur. Wana perwerde bike li vir. Derdê te çi bira? Xwe dipesine. Şerm ya. Min got bira tu çi dibêjî min re ya? Neh burs. Tu zanî Kurdê 4 milyon Kurdê Rojava heye. Û tu zanî 30 milyon Kurdê Bakur heye. Tu zanî 15 milyon Kurdê Rojhilat heye. Yaw heger muhtacî te bûne ya wê ser çavê birayê xwe lê min ev heye zêde tuneyî weley tu ser çavê birayê xwe hatî ka em hevdu baş fehm bikin. Em hevdu baş nas bikin. Tu jî zanibe çara min çi ye. Ez çara xwe rast derbêj da tu min tê bigihîje. Tu beleq neyşe ji min. Zane? Lê tu ji bo xwe saraya û şeqa û hotela û nizam çiya û leq leq le çi dike. Wê dî jî tu nanekî davê ber. Te kirî seg û xulam ji xwe re ya. Wê hêviya te bibe. Sibê wê li serê te bibe bela. Wisa dike mirov. Çêyê re çêyî mirov dibê. Xirabiyê re xirabî mirov dibêje. Wisa çê dibe. Çawa li welatekî tu çawa hemberê dijminekî de şerê dike, roj tê tu hemberê kesê xwe ê zulmê te dike, neheqî li te dike hemberî wî tu şerê dike. Ma ew şer nava Kurd de çi ye? Wisa hev nefamkirin e. Hev baş payînekirin e. Qedr û qîmetê hevdu negirtin e. Bo wî hawî jî her gav îxanet çêdibe. Sexte çêdibe. Kurd pişta xwe dide dijmin û liyê xwe dide. Ber ku payî nakin bi hev re. Rastî payî nakin mesele ji vir tê. Guherî. Ha tu rastiya jî bêje yê berjewendar hene ya bêjin keko hay te ji te heve. Berjewendar dora te kom dibin. Ji te re textekî çê dikin dibên bijî bijî te derdixin ezmana. Heta berjewendiyê wan berdewam e. Rojekê qediya textê te ji binî de wê xerakin te bibin binê erdê keko haya te ji te hebe. He? Bi vî şiklî dewlet çê nabe. Vî şiklî biçe wê bi îdarake gendel û dizabe. Bi rengê şêxtî biçe wê bê şêxlerk û mirîda be. Bi rengê eşîrtî çê wê ew gundiya ew jî dewlet çê nabe. Dewlet netewekar bi gerek. Gel hezkar bi gerek. Hawakî de dewlet çê nabe, ne hêsan e. Beku gelek girheviyê jiyanê hene. Madde tije girheviyê. Hebûn tije girheviyê. Erd û ezman tije girheviyê. Mirov jî tije girhevî ne. Tu çawa van girheviyana balanse bike ew girîng e. Tu yê beriya her kesî xwe nefikire. Tu yê xizmetkar bi pêşin xelk bibînî tu di xizmetê de xizmetkar e ew ê bi te bawer be. Ew ê bi te bawer be. Ya na bawerî bişkê tu ti carî bi ser nakeve keko. Zanibe bi vî şêweyî biçe wê bi dewleta diz û gendela be, hîlekar be wê têk biçe. Ser nakeve çi car. Wisa ye yanî. Ez birîndar im di vê rewşê de. Hinek hîn ji mir dibê şivano dengê te nayê. Ez ancak wisa bibêjim. Ha dengê min hat. Dengê min hat. Ê hûn nizanin zanin bi serê me de çi hat. Hûn jî zanibin. Zane? Bi wî awî gerek xwe biguherin. Hemû xwe biguherin. Werim ser mijarek di. Mesele mesela pêşmerge gerîlla, mesela ala Kurdî. Ya wî riçûrek çê dibi li hev nakin. Ala Kurdî bilindikek dibi na ne ala me ye. Ew yek tiştek di derxistî dibê ji ve ala me ye. Ew jî tê de kesk û sor û zer heye. Ev tê de roj heye. Va ala ji ku hatiye? Çawa em dibêjin Newroz dîrokek xwe heye. Tu neşê û nikane çîrok û hikayeta Newrozê biguhere. Veku Newroz dîrokek e, nek yekî çêkirî pira. Kawa ye, heger kî ye, heger çawa ye, Keyxusrew e, Keyaksar e, Kakşar e, Keyaksar e, Diyago ye, heger Kuroş e, heger kî ye, he? Her yek dikir tiştek e, ya menkîbe ye, fikr û ramanek e, belkî qet ne rast bijî. Belê milet çê dikin ji xwe re. Wek mesela Romus û Romulus navê wan Roma kirinê ya. Urdun dewletek çêkirin dibe Urdunil Haşimiyê. Haşimî ji kê tê? Ji bera pêxember tê ne? Rastiya xwe qet tune yî. Belku bera pêxember kes nema. Hemû kuştin. Zanê? Lê ji xwe re ewek danîne yanî. Yanî menkîbake tê danîn. Baş hat danîn bavê min. Alek hatî danîn çêkirin li Mehabadê bi rê ket. Şêwey û rengê ala Îranê de yî ji bê em Kurd jî Îranî ne. Ji kevnar de meselê Zerduştî filan bîvan ji te roj, zarokê rojê em dibêjin ya. Ê Îraniya şûr û şêr li ser e, ya me roj li ser e. Te guherî. Belku em jî Îranî ne. Bêtir alê Ereba tîpê hev de ne te dî. He. Alê Ewropiya tîpê hev de ne. Amerîka bile ala wan rengê ala Fransa û Îngîltereyê ye. Ne wisa? We alek çêbûye ya hûn çi şerê vê alê dikin ile tişekî di derxin. Na nûjeniyak. Hûn nikan wê dîrokê têk bibin biqedîne heqê we tune ye. Made em hatî ser çava me vê ala kurdî ev e, mirov wisa qebûl dike. Û mesela gerîla û pêşmerge. Pêşin ê pkk jî navê wî pêşmerge bûn ne? Ya pêşmerge jî pêşmerge. Yanî fedaîyên li pêş, fedaîyên xelkê. Îranî be fedaîyên xelq ne? Tam mana xwe pêşmerge ye yanî. Gotinek kurdî ye. Te çûyî kirî gerîla guerrillos yanî veya gotinekê latînî ye. Gerîla yê ku li hemberê sîstemê xirab dîktator, monarşîk ya xirab şerê dikin, radibin, îsyan dikin, ji wan re dibe gerîla. Quweteke îsyankar e, ji wan re dibe gerîla. Yê me jî çêbûna illeh gerek navê ê me ne kurdî be, ne pêşmerge be, gerek gerîla be. Ya bavê ew jî pêşmerge ye, ew jî pêşmerge ye. Mana pêşmerge jî gerîla ye. Gerîla gotinek latînî ye. Pêşmerge gotinek kurdî ye. Tu ji bo ji kurdî hez nake. Yaw kê çêkiribe pêşmerge ser çava? Qazî Mihemed çêkirî, Barzanî çêkiriye. Ser çava ew dîrokek me ne xizmet kirin yaw bi hawayê xwe. Tu hawayê pêşketî bike bavê min. Wana şêxkî bûn, eşîrkî bûn, qadîkî bûn, her çi kiribûn, xizmete Kurd û Kurdistanî kiribûn, hoqas quweta wan hebû, hoqas zanebûna wan hebû, hoqas dîtinê wan, asmûna wan hebû. Kirin mala wan ava. Baş e, cîl bi cîl jiyan tê guhertin, îşa tu baştir bike. Ê baş e qas neguhere, xêr te. Tirka jî ala xwe ji kevnarî girtine. Ew jî heyv bû û sor bû tim. Dû re girtin Atatürk stêrek bi ser xist. Stêrek ser xist got em cumhurî ne. Wisa bi ser xist û çêkirin. Yê me jî rengê îranî yê roja me yê kevn li ser xist ferqtir ji farisa. Temam xweş e. Em wê alê rakin em hemû bi wê alê de kom bibin ma çi wê ya? Bo çi hûn xira dikin sebeb? Hê? Ha binêre aliyê dijî kengî kurda dest dayê hev piştgiriya hev girtiyê her tişt çêbûyî û bi ser ketine. Bine Kirkûkê piştgiriya hev nekirin. Ket. Têk çû ket. Li Şengalê her tişt tevlihev bû. Ne tevlihev biya wisa wê nebiya. Em dibînin li Kobanê, Kobanê pêşmerge nehatibiyana Koban têk çûbû. Hê? Bûn yek herdî. Efrînê, Efrînê heger hêzê Kurd ji hêla di de ji her alî de em ji hemû tevê me alîkarî kiribiya nedihat wê rewşê. Gotin em qehreman in, em kanin, em wisa ne, em wisa ne, bila kes têkil nebe, bila wisa em ê bikin, em ê, em, em, em. Ya ew qehremanî kelereq jî nameşe. Heyfa we kiç û xortên xwe bawerî, dilê mirov bo wan dişewite. Tu ji xizmeta wan, baweriya wan re çeplê xwe li hev dixe û dide ser çav û roniyê xwe. Lê walekî de siyaset hemû dikuje ya. Maf dike. Ev çi siyasetê ya? Ev çawa siyaset ve ya? Di xizmeta miletekî dike tiştê her girîngtir tu miletekî re bê ji qurbana te, ji heyrana te miletê min. Miletê min ev ji bo te yê. Werin ser hev em tevkane viya çareser bikin û bi ser kevin. Ne ku perçe bikin hemberî vî bi hemberî wî hemberî wî dijminên te pir dibin. Eh! Û li dinyayê jî lobiya te çênebûye. Kurd beriya her tiştî gerek lobiya dinyayê bike. Mêzeke sala par referandûmek çêbû, referandûma dinyayê her bi serketî bû. Mana xwe ew miletê Kurd serxwebûnê dixwaze li gel xebat û xizmeta xwe yê. Belim ê şikand kî bû? Kurd bi xwe bû dîsa. Te dît? Te dît çi bi serê me de tê? Vana hîn ji tê negihîştin ya. Tê negihîştine xizmeta dijmin dike her xizmeta dijmin. Her diqehere ev siyaset ev siyaset ev siyaset na na ji me re filan bîva na. Di her welatan de di her civatê de yanî bivê nevê heger nebe çi carî serkeftin nabe. Heger bibe serkeftin çêdibe. Filistînî 4 milyon tune. PLO heye ne? Ser hevin. Palestinian Liberation dibêje Front Organization. Yani PLO serek ya rizgariya yekîtiya rizgariya tamamê Filistînî wek bibêje hemû navê xewet me George Hebeş nizanim Ebu Nîdal nizanim kî hemû di bin de bûn yek PLO çêkirin. Ya ser Arafat jî anî serê wê wextî de. Niha jî nizanim kî navê wî yekî din e. Mahmud Abbas. Mahmud Abbas. Ew jî hev ketin piştî ku ew PLO. Erê ha niha ji Kurda re miletekî ho qas mezin bi rastî yani yekîtiya ki netewî pêwîst e bi yekîtiya ki netewî jî eniya rizgarî çêdibe. Eniya rizgarî bi destê yek partiyê tu carî nikane gavekê bavê. Ez viya baş bawerim. Dîrokê mêze bike, di şoreşê dünyayê mêze bike, çi carî nikane bibin xwedî iktidar, xwedî serketin. Xwedî armanc belem nabin xwedî serkeftin. Zane? Ve ku têrê nake, kêm e. Ber wê yekî li ku bi boy hemû dünyayê her Kurdekî siyasî bi ne siyasî be. Partiyî bi hizbî bi nebe, organizeyî bi nebe. Her kes boy xwe li bin bibîne, kes nika xwe li der bibîne gava yekîtîkî netewî çêdibe. Û enya kir rizgarî her Kurdê têkoşînê bixwaze bike wê bibêje ez parekim ji têkoşerê enya rizgarî. Wisa wê bibe. Ez parekim ji yekîtiya netewa Kurd. Ez Kurdekî yekîtiya netewa Kurd im. Mamosta li vê derê ana sê partiyên me mezin hene. PKK û Partiya Demokratî Kurdistan û Yekîtî. Yani ev para îbîtir li ser va her sê partiyan û ji wan tê xwestin ku karekî yekîtî û netewî çê bikin. Yani heya kîjan astê tidnîrî ji va her sê partiyan ana hîro gerek xwe pêş bidin ku tiştekî yeketî bi çêkin ku Kurd li dor wan kom bibin. Heta na tiştî ku dibe li pêş çavê me xuya dibe yani bîtir ana teqala partiyên biçûk kir yani partiyên li Rojava xulamtê ji partî re dikin, partiya mezin re. Û hinek belkî xulamtê ji yeketî re dikin û hinek jî xulamtê ji PKK re dikin. Yani çi bandor dibî li vê derê lazim e ji bo Kurd ku werin ser hev. Îro ku va partiyana kar û xebata xwe nekir di vî awî de. Yani millet hey her wiha millet ji hevketî û binketî û ketî bixwe. Baş ez weke kesekî weke welatperwer weke hunermend biaxafim. Ne wek kesekî hizbî filan bîvan biaxafim, rastî gava biaxafim. Kudretek, quwetek wisa çê nekire ku kanibe yekîtîk niştimanî çê bikin, zane? Ji ber çi? Yek ji wan ne serbixwe ye. Yani çi hêz û hereketek Kurd serbixwe tune. İlle pişta wan hine din e. Biryar ji wir tên. Heger Amerîka nebiya, ew xeta 36 heye ya Kurdistanê. Parastina wir çê nedibû. Nedibû. Heger Amerîka nebe, YPG çê nabe. Dewere. Rusya Efrîn terikand, trak têk çû. Wisa? Eger yekîtî, heger İran piştevaniya yekîtiyê neke, yekîtî mumkun e tişna qebûl bike hêla partiyê de. Eger partî kane xwe serbixwe bike, azad bike, wê kane pir tişta bike, bike quweta mestir e. Wê kane pir tişta bike. Mixabin yek di hêla xwe de ne azad e. Çawa gerek xwe azad bikin. PKK ji pişta xwe nedî İranê. Nede filan derê vir de wê de di wir de Kandîl nika bijî. Qet nika bijî. Îran kan du roja de hemû biruxîne. Yanî rastiyê tu bixwazi ev e. Li ber wî hawî jî mixabin, mixabin çi hêz û hereketek kurdî serbixwe tune. Pêşin ji boyî serxwebûnê deng bikin, ji bo Yekîtiya Niştimanî bi kar bînin, yanî Yekîtiya Niştimanî gava em dibêjin ne yanî Yekîtiya Niştimana Mam Celal, Niştimaniya Kurd ez dibêjim yanî bila şaş neyê famkirin. Yanî pêşin gerek ew di hest û raman û mejiyê xwe, xebat û xizmeta xwe de serbixwe bin, ne pişta wan li kesê dibin. Belku kesê din derhal girê dide wan. Stop. Zane? Lê kengî dikanin yekîtiya ku wan çê bibe? Gava perwerdak baş çêbe her siyasetek bi ûjdan û merhemet, durust û rast, welatperwer xelkê xwe baş perwerde kir bi bi têgihiştina qedr û qîmetê axa Kurdistanê û pêşeroja miletê Kurd ne bo menfeet yanî berjewendiya partiya û hizba û Partî û hizba parek in ji bo pêşeroja miletê Kurd e. Ji bo komar û sazbûn û dewleta Kurda çêbibe ku bêje ez vê xizmetê dikim ji gelê Kurd re. Ne partiyê me jî hinkî eşîrkî bûne. Guherê ji ruhiyeta eşîrkî derkevin. Ji ruhiyeta kevnarî derkevin, ji ruhiyeta berjewendiyên malbatî û şexsî derkevin. Ji wir derkevin ancax ew jî ruhê wan û mejiyê wan serbixwe bibin, wê gavê wê tam bibin pro-kurd û kurdistanî. Wê gavê wê quweteke mezin ji miletê kurd bigirin. Miletê kurd ê hêviya xwe bilind bibe, moralê xwe yê bilind bibe. Ew ê nanê xwe pay bikin bi hev re. Werê, nanê xwe pay bikin bi hev re, her kurdek wê xwe berpirsyar bibîne ji bo vê xizmetê, jiyana xwe ji bo wê pêşerojê bide holê û wê bibîne, goreyî wê hêz û hereket bike. Ev yek ya duduya li Rojhilata Navîn guhertinê çêbibin. Heta Tirkiye hêz û quweta xwî leşkerî, têkiliyê xwe li gel Amerîka û Rûsya û Ereba û vê hêlê wê hêlê xurt bû û tim bi leşkerî xwe biparêz û wê sûtirê û zehmetiyê bide ser miletê Kurd, li Tirkiyê wê vî halî bimîne. Li Iraqê û Sûriyê derfet heye vê gavê. Heger Kurd kani bi xwe bidin hev derfet heye, belem Îran dijminekî pir xirab e, ber ku pismamê Kurd e, pismamekî gelek îxanetkar e. Pismamekî ku nehîşt kes gelên Aryan bibe dewlet. Ew Afgan, Rûsa û Emerîka wan çêkirin. Nedîş Îranê nedixwest Afgan jî. Afgan jî tevî Îranî ne ya Aryan in ew jî. Yanî Belûc kane bibin dewlet. Îranê hîşt ku nîvê Belûcistanê di nav Pakistanê de bimîne. Hîştî nîvê Kurdistanê bêtirê Kurdistanê nav Tirka û Ereba û ewa de bimîne. Zane gîlek hene li Îranê. Mazenderan û nizam kuderê û kuderê yanî reng reng milet li Îranê hene. Bêjin Azerî hene, ew hene. Heta Îran jî di vî aqil û heşî de ku Îran îro aborî, ekonomî têk çûye, têk çûbe ku li ser ambargo heye. Ambargoya ki aborî, ekonomî, dolar şerê wê dike. Werê. Yanî tişt li Rojhilata Navî bê guhertin quweta Kurda wê çêbibe wek Sûriyê û Iraqê. Wê gavê Kurdê pir baştir hereket bikin, heyê ke ba mantiqî û aqil hereket bikin dikane yekîtiya ki netewî nava Kurda de çêbibe. Yanî heta yekîtiya ke netewî nava Kurda de çênebe vê carê ya sisiya. Kurdê hev şerê hev bikin her. Beku ew rolê eşîrkî û binemalî û şêxtî û axatî û bektî û siyaseta hinekî komünîstîk û hinekî bêtolerans her dewam e. Zane belku raman û rewana netewî, ruhiyeta netewî pir baş çênebû. Gerek vî çê bikin. Ew çê nebe Kurdê dijminê Kurda xwe bide alî ew ê şerê hev bikin. Ev ê wisa bibe û wê bi ser nexin zane bila hayî vî tiştî hebin. Çi siyaset nebêje welle ez qehreman im, ez xurt im, ez ê deynim, ez ê rizgar bikim. Çare dîn e. Na. Ez wan re rastiyê dibêjim datînim ser kaxizê. Ev e doktrîn e. Got erê doktrîn e ev. Bibê nebê. Ber wê yekê hiş û aqil û mantiq lazim ji vî tiştî re. Xelkê xwe baş perwerde bikin. Ji Ewropa û dinyayê bigirin her hêlê. 4 milyon Kurd li Rojavayê Ewropa ne. Bila siyasî hêz û hereketê Kurd xwe bidin hev siyasetê giroviro nekin. Bila gel bidin hev, gelê Kurd amadeyî ku akademiyê xwe çê bibin, enstîtuyê xwe çê bibin, sentrê xwe hunerî çê bibin, çandinî çê bibin ku li wir jî kanin pir tiştê xwe biparêzin, kanin ew ê perwerdekirî derînin, şexsiyet yanî kesayetên perwerdekirî kanin derînin. Zarokê Kurda têk neçin. İngilîzî perfect fêr bin, Almanî kîja welatî dijî zimanê wan baş fêr bin, bixwînin, bixebitin, Kurdînkî bi hev vebe. Hinekî rengê cihûya zane, qedr û qîmetê hevdû bizanibin bigirin. Ya na wê têk biçin. Zane cihû çima qedrê hevdû digirin, alîkariya hevdû jî dikin, li dinyayê her mirovê bi serketî û ê yê lêgerînê mezin kirin, guhertin kirin cihû ne. Li dinyayê de, li dinyayê li 52 dewletê İslamî tenê 500 akademisyen hene, ew jî pir li xwarê ne. Tenê Amerîka 5000 akademisyenê mezin heye. Tenê Japonya 3000 akademisyenê mezin heye. Tenê Almanya 2800 akademisyenê mezin heye. Mêzeke. Yani ev madem li Avrupa perwerda akademisyenî heye, meciyê perwerde çê dibe, pir tiştê mezin mirokan li vir jî bike. Pêşin me Newroz vir dest pê kirin şûn de li Kurdistanê jî gelekî şahî bûn. Bînim bîra xwe beriya 1980 çi Newroz çê dibûn? Tu nebû ne? Li vir çêbûn quwetek dawira. Zane? Yani berwê jî akademîk perwerde li derve çê dibe. Her rêber û serokekî Kurdayek li derve nexwendibe, çi carî bi ser nakeve bila her kes wî bibihîzin. Berku akademisya dünyayê merkez Avrupayê. Amerika, Kanada, Avustralya, Japonya her dewleta pêşketî hemû mînak ji vir girtine. Me kinc û berg û jiyana xwe hemû ji vir girtiye. Em wan ha gorey wan üsluba yani komarî ji wan dest pê kirî. Fransîza pêşîn çêkir 1789. Em hîn va qubaqa me em pê dewletbûnê ne. Ji Avrupa her tiştî dest pê kiriye. Bila carek din li Avrupa rêçûnê hiroviro bijî bijî va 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 nebin. Bila kar û barê perwerdeyî dest pê bike. Mamostayê Kurd hebin. Her siyaset medar hîn niza bi Kurdî binivîsî û bixwîne ya. Û pirê xwe Tirkî şeqşeqin, niza Kurdî biaxafin. Yani Arabî da. Yani mirov pêşin xwe fêr dike her tiştî. Gerek mirov pêşin xwe fêr bike. Şivan Perwer piştî 38 salan vegeriya welat û çû Tirkiye. Bi rastî li ser vê pir pirs tên gotin yani Şivan di vê mijarê de çi dibêje? Berê niha mirov li rewş û dîtin û siyasiya Rojhilata Navîn dinêre her tişt teref bi teref. Dibê tu ne gel min bi tu ne ji min e. Tu dînekî qebûl dikî yanî olekê de yî olê de tu şerê te dikin. Tu siyasetekî siyasetê tu şerê te dikin. Tu ji Xuda spas neke bo hebûna xwe divê Xudayê te bavê cehenmê. Hebû Xuda divê ê rehmê ye, ê wijdan û merhemetê ye. Xuda her tiştî kan çêk û kan xira kir hege wisa be. Tu rêberekî serokekî nepesine dibêje tu dij î. Ji te dibê tu partiyakê re nemeşe dibêje dijî min e, ji ya din e. Şerê te dibe yanî. Lê rastî bixwaze hin kes hene bi têgihiştina xwe, bi zanebûna xwe, bi fikr û ramanên xwe, bi armanca xwe yanî qet ne pêtivî çi siyaseta û kesa teref û filan bîvanan e yanî bi xwe fikr û ramanê xwe heye. Yanî tu yekî weke Darwîn bînî ziman, Darwîn bi xwe lêgerînek çêkirî û gotî meriv ji Adem û Hewa çênebû, ne rast e. Adem û Hewa yek jê du kes in, ew jî wek însan in. Ji ber ku ev vê erdê vê axê her kes jê tên. Tu av bigê av bigê axê, di nava axê de tov heye. Te dît tiştek derket çêbû. Însan jî tovekî ji axê ye. Zane? Gotî ji te ji şempanze çêbûye, ji meymûnê çêbû, wisa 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 bi rê ketî. Pêş te çûye, rabûyî ser xwe, hiş û aqilê xwe bi kar anî, êdî bûyî şexsiyetek kultûdîte, şexsiyeteke çandûçinînê gotiye. Niha tabî fik û goreyî rastiya xwe û ramanên xwe û daxwazî û armancê xwe em jî yanî kesayetiya ke em bê ji hatin naskirin nav xelkê de bi rol û rêça huner. Ê meraqa xelkê ser vî tiştî heyî. Her hêz û hereketek tu biçî û tu bike dibi magazîn. Xelk meraq dikin. Şivan çi dike, ku de diçe, çawa dike. Ez vê gavê 40 û tiştek sal e, 44-5 sal e ez î li der im yanî hîn jiyana min serrast li welat tune ye. Çima ber ku rewşa Rojhilata Navîn di nava alozî û astengiyê de ye. Teref dixwaze her kes. Gava tu ne teref î cihê te jî tune ye. Wisa dibe dizane. Carê ez xwe bêcî dibînim. Lê ez tiştek heyî pê bawer im, axa min, welatê min heye. Her li ku dera dinyayê bim, ne ser wê axê bim jî ew ax gerek rizgar be, azad be. Ew ax navê hebûna min e. Zane? Ber wê hayî baweriya min Kurdistanê gelek heye ku dizanim erdek parek erdê min jî Kurdistanê tune ye. Lê axa miletê min welatê min e, ji ber vî hawî hêviyê min ji bo Kurdistanê di warê jiyana mervantî de gelek bilind in û ez dixwazim tişt çê bibin. Ha her tişt ez nikanim bikim û her tişt min jî nayê xwestin. Tiştê ji min tên xwestin helbet yanî bi rûkê însanî û rûkê hunerî û ez gerek xizmet bikim. Xizmetguzarî tiştekî baş e. Xizmetguzarî kultîvasyonek e yanî çand û çinînek mejiyê mirov e û tu xwe pê dibînî, tu zanî tu heyî, tu zanî tu xizmetekê bo hebûnê dike, hebûna mervantî û hebûna civatî. Ez ji wê civatê me. Okey, ew civat nava aloziyê û zehmet û êşê de ye. Ha gelek tişt sergobergo dibin. Gelek siyasî hêz û hereket, fikr û raman tên û diherin. Wisa çûn û hatin heta sala 2003. Beriya 2003 10 sal yanî wisa nava pêvajoya 10 sala de ji Tirkiyê ji hêla hikûmetê de her gav ji mir şiyandin. Wezîrê wan dihatin, parlamenterê wan dihatin, kesayetê wan dihatin. Heta sala 2012 bû, 11 bû, 12 bû Stenbol bû bajarê dinyayê kulturî. Mesele serokê kultura Stenbolê du cara hat vir. Ku tu heta neyê em nikabê Stenbol tam kultur bajarekî dinyayê ye. Tu gerek were. Min jî got mesela min ne Stenbol e, mesela min bêtir Amedê, Diyarbekirê, belkû problem li wir e. Problem ne problema Stenbolê, problema Amedê qurban. Pêşî hûn aştiyakê çêkin, dostiyakê çêkin, bes e em û Tirka hevdu nekujin yanî. Belkû birêz Ocalan bi xwe. Ji dewra ku şer dest pê kirî tim divê aştî aştî aştî. Ocalan jî bi xwe divê aştî ne. Wan jî got aştî. PKK komek merivê xwe dişand bo aştiyê. Ma kê destê Erdogan negirtî? Ehmed Turk jî girtî, Osman Baydemîr jî girtî, nizam kê jî girtî. Her kesî destê Erdogan girtin. Ne tenê min girtî babo. Wan got aştî. Em jî aştiyê ne. Madem bi destê kê tu yê here. Ew e Tirkiye xudanê astek bilindiya komarî ye. Serekwezîrê xwe heye, serokkomarê xwe heye, ew ê xwe heye. Erdogan jî wê gavê serekwezîrê xwe bû. Helbet ew ê bang e. Ê tu çû Tirkiyê qanûnê xwe, esasiyê xwe hene. Yan tu yê bi rengê dijminatî li hêlek Kurda her û hemberê wan, ew ê bi tiştekî di. Ya tu yê li gel wan biçi, bêje bila problema Kurda û Tirka çareser bibe, bila aştî were, Tirkiye kane rolekî baftî bilîse bo Rojhilata Navîn hemû. Eger Tirkiye demokrasiyê bi kar bîne û mesela Kurda çareser bibe, mesela hemû parê Kurdistanê çareser dibin. Bawer bike ha. Yanî wisa ye. Min ve ji Tirkiyê wisa xwest. Ha her kesî got aştî baş e, pêvajokeke aştiyê dest pê kir, wek we got edî sînor rabûn êdî. Xelkê Sirûcê û Kobanê diçûn dihatin merbê hev êdî sînor vekirîbûn do. Ha çi tiştê baş çêbû. Ya dinyayê hemû wisa yî tedî êk şerê hev dikirin dewra şerê dinyayê dudiya Hitler û Stalîn û Churchill û filan hat ser masakê qedeh radikirin hêla dijî şerê hev dikirin. Lê digot em çawa çareser bikin. Te got erê. Yanî ve mesela destgirtin ew mejiyê Kurda çeliqandiyê. Aman aman şivan destê xwe dayê Erdogan şivan gerek û tard bikin biqedînin. Zane çima destê xwe dayê Erdogan. Kuro min destê xwe da min got bila aştî çêbibe. Destê min û Erdogan giha me got aştî bila çêbibe. Pêvajoka aştiyê bila şer nebe kes nemire. Me got bila Tirkiye demokrasiyê bînin. Erdogan bi xwe jî got Kurdistan heye. Min ji wan re got, min got navê Kurdistanê ez ê bêjim be ku ez Kurd im, ez xwînkar nakim û ez hatim vira, hatim vir ne ser navê Kurda gişî deng dikim, ez hatim weke aştîxwazekî, şexsiyetek aştîxwaz. Te 10 sala ban min kir ez nehatim. Bele Mesûd Barzanî birêz kek Mesûd ji min re got em herin, min got tu serokê Kurdistanê ez te naşkînim. Zane? Te gava got here em ê herin. Wisa min her tiştek kir qurban 38 sal. Min got her bila aştî çêbibe. Ekonomiya Kurdistanê û Tirkiye başûr û Tirkiye jî baş çêdibû pêş diket. Gelek Kurdê Bakur, Rojava, Rojhilat dihatin û wir xebat dikirin, nanê xwe qezenc dikirin. Ê Tirkiye jî bi gavek mezin avêtibû, Kurdistan dewlemend dibû. Yani vêya me got bila tiştekî baş çêbibe. Ji va îxanet û xayintî ku re hat ez tê nagihîm. Siyaset viya dikin, siyaset. Ê hevalê me yê din jî ê BDP û HDP digot me konferansek çêkir tu were. Tiştek nedihesibandin, zane? Yaw 38 salê min ez dengê miletekî me. Tu çawa kani wisa ban bike? Gava ez hatim wir gerek her tişt bilerize. Ez wê gavê wezîfa xwe dikim. Lê te min vir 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 wisa biçûk kir û anî huywe karek nayê. Eger tu dixwazi xizmetek mezin bibe, tu yê cî bidi min ez werim xizmeta mezin bikim. Ne min biçûk bike, xizmet jî biçûk dibe têk diçe. Tu yê çi min îstîfade bike? Bi 38 sal e distirêm, va mileta tiştê mezin dipêj min. Bi sebeb hezara bi rêkevin, milyona werin ser hev. Tu çi bi qedrek wisa bide, ne konferansa te. Ew çi? Yani ha gava em hatin te yew kek Mesut em hatin dünya leriziya, hemû dünyayê da. Aştiya Kurda û Tirka çêdibe, nizan çi filan bê herkes memnûn bû, Kurd jî rehet bûn, Tirk jî rehet bûn. Tirka got helbet Kurd hene, birayê me ne, filan bê van. Ya me niha şerê kesî nekir kê. A çima destê xwe da filan? Tenê dijatiya wan siyasî ye. Wek wan nabe, tu ne ji me, tu ne bi me re yî, tu ne ji me yî, tu li derî me yî, tu dijminê me yî. Ev bêçelqîn heye bêçelqîn. Çelqîna mejiyê sabote, sabote dikin. He? Zane? Li derbê tiştekî bidin. Tiştekî mejiyakî kevn e, qet nexweş e. Weke dê tu ne Müslüman û tu kafir e. Ya ez însan im çêbûm, çima kafir im? Ser dünyayê ji axa dünyayê çêbûme. Kanim Konfuçî bim, kanim Budî bim, kanim Xristiyan bim, kanim Cihû bim, kanim Êzdî bim, kanim Zerdüştî bim. Kanim bêdîn bin. Çi eleqa te ji min heye? Qurbana xwe le bê kafir e. Ez însanim ya. Zirara min negihîşt kesekî, ez însanekî baş im. He? Gelekê Müslüman ji hin zirara wan dikî însana xirabtir ji her kesî. Ne mesele meselê dînî ku mirov çê dike, zane? Me jî û aqilê têgihîştî baş, însanî tiştê baş çê dike. Zane? Berî wê hewî meselê teref heyî, teref disa dibêjim. Teref girtin ji rojhilata navî teref negir mala te şewitiyê. Yani ev tişkî bila gelê Kurd tê bigihîje qet xayîntiya min çê nebûye nabijî. Ber ku tiştek ez pê bawer im û min stran derheqê wî tiştî de gotin bo min qîmettir in ji her tiştî axa Kurdistanê û azadiya gel e û azadiya mervantiyê ye. Azadiya mervantiya dünyayê ye. Em însan ji vê dünyayê gerek dünya me paqiş û temîz bimîne. Ez însanekî vê xizmetê dikim zane. Em mesela min ne pere merek nizanim çî kî xwe firotiyê. Ê ku dibêjin ew ji firotanê re hazir in bila xwe bifiroşin. Kê kesî nefirotiye. Ha vay rûyê min bila her kes bibîne. Ku min çi xizmet kirî û çi gotî û ez hîn çi dikim. Tu wê çûnê de belkî Erdogan tişt leş te re yanî pêşkêş kirin û ku tu bimînî li Tirkiye. Erê lê min yani got bimîne çi lazim em ji te re bikin dixwarin zû er Stenbolê em ji te re xwendegehek baş çêkim ew ê çi bibêje konservatuarekê tu dixwazi Stenbolê tu dixwazi Amedê ku derê dixwazi kek Nêçîrvan got wan jî got min jî got çikî naxwazim heger konservatorek çêbe bida vê emrê xwe însana fêr bikim ya xizmeta bo huner bikim û hunermenda ewa li vir jî ma ve jî cîgehekî yani dezgehekî hunerî ye me vê stûdyoya heta na xizmeta gelek kesa kirî mesele me rojekê tişt kesî nexwestî negirtî em xizmeta wan dikin pir hunermend jî hen ji siyaseta ditirsin derdikevin derve dibê Record Studio Bon newêrin bibê Studio Perwer ditirsin zane Studio Bon yani wisa îxanet esas ser min pir heye zane li ser min gelek îxanet heye lê ew ne meseleyî yani tişt heye em ruh didinê em dibînin dixwazin ruh ji me bistînin. Yani dîsa jî ez serê xwe ji ber şanar danayînim û rexne nakim û lome jî nakim. Ez dibêjim jiyan ev e tije kir hevî bivê nevê. Tu gerek her tiştî bihesibîne. Ez ne însanekî zû li hemberî tiştekî bikevim. Na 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 na. Berxwedan jiyan e. Tu yê dewam bike. Astengê dünyayê pir in, zoriyê dünyayê pir in. Wê navê îxanetê jî bi te ve bizeliqînin. Wê nizam çi jî bikin. Ji berê de ji te hez nekin wê her tiştî bibêjin. Ji berê de metirsiyak ji partiyan, ji melan, ji alan, şêxan, şivan perwer hebû. Yani me got boy aştî çêbibe piştî 38 sale me got belkî welatê xwe imkanı xizmetekê bike. Em bidî hemû gengaşin, hemû tijinê, hemû şer dixwazin, hemû reviyam hatim. Got şevekê ma min got na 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 ez diçim. Pêre telefon ji Tirkiye hat ji serekwezîr hat ji ew hat serokkomar serokkomarê wan xwestin bibîne heta li Vienna li gel birêz serokkomarê Awusturya min got na na ez kesî nabînim naxwazim û nayêm. Nayêm ne te ne te ne te. Ez ê vir bin li vir jî mirim ha li vir jî. Ber ku hûn hemû gengaş in. Bi we re kar nabe. Hûn lazim xwe biguherin. Ez bo çi têm ew bîriya welatê xwe kirîn ya ew dünyayê gişî digerim hemû welatê min in. Welatê min gerek azad bibe. Ez bîriya azadiyê dikim. Ez dixwazim azad bi welatê min. Bîriya kevir û kuçika nakim ya. Ez bîriya azadiyê dikim. Hege azad bû ez kanim werim. Azad nebe ciyê min tune yî. Ez ê her strana azadiyê berdewam bikim. Belku tu nahêle siyaset ez strana azadiyê dewam bikim. He wer ji bir bê bijî bijî. Ew dê ser partiya min. Ew dê ser min. Ew dê min pesine. Ew dê berdê ya. Mejiyê min heye, aqilê min heye la. Ez te bêtir dibînim, ji te bêtir dünyayê geriya me. Bêtir min dîtiye, azmûna min fireh e. Tişt her ez difikirim tu nafikir bavê min. Min neke kole û xilam ji xwe re. Ew ê gavê tu mejiyê min digire, tu kûr dike, tu têk dibe mejiyê min. Heqê we tu neyviya. Ev çi ye? Ez ser gerdûnê berfireh. Xwezayê evê afranderiyê û avahiyê û ev hawakî di ser difikirim. Tu min dikirêcek teng. Weke min bike. Biçûk bike. Ne wisa ya pisek ya filozofiya xwe bi kar bînim di huner de. Ev zor girîng e. Ev şaşetiya. Belkî fêda min bike vî milletî. Tiştin xweş jê re bibêjim. Ne bi rêça te. Rêça te jî xirab e. Zane? Elem bike rêça xwe. Wek min here, tu baş e. Tu wek min neçe. Tu ne baş, tu xayîn î. He tu xayîn e. E. Mesele bila bila xelkê me vî tiştî baş bizanibe. Ne wisa yanî ne wisa yî. Min xwest aştî çêbibe, başî çêbibe, rindî çêbibe, kes nemire, kes malê kesî xira neke. Ana min ki li rewşa Sûriyê çi bûyî û rewşa Rojavayê Kurdistanê. Xelkê me erda xwe berda, warê xwe berda. Tu wî serî wî de çi tê? Bila wê gavê bipirsin kê xayîntiyê dike ya kî xirabiyê dike? Fermo. Heger ew aştiya dewam bibiya, anha li Efrînê jî wisa nedibû, li Cêcê jî wisa nedibû, hawakî dibê her tişt wê, Kirkûkê jî wisa nedibû, Şengalê jî wisa nedibû. A ew rêça em tê diçûn wisa kiribiyana ava tiştana çê nedibûn, bawer bikin. Hemû xira kir. Bila ji xwe bipirsin, ê xira dikin ew in, ew. Ya me dikin xayîn. Allah Allah, me çêkê xwarî ya. Me çêkê bipirsin, kê çêkê me xwarî. Ne bavê, normal wek her kesî em jî nanekî danekî dixwin dijîn yanî. Ha tembûr destê me de yî. Bi sala ev tembûra li piyê min bû, digeriya min digot bila milet şiyar bi, bigihe ew bibe. Eynî tiştî dewam dikim. Wellahî yanî nizanim dewlemendiya min ew huner e. Mejiyê min bila dewlemend be, ez dewlemendiya aborî naxwazim. Têra min heye, ez herim ku derê kîja kurdî bibim mîvan mala min e. Dewlemendiya min ji her kesî bêtir û mestir e. Li her hêlê dinyayê ez tişkî din naxwazim, bila her kes vî bizanibe. Ez parekim ji her malek kurd, her malek mervantî difikirim. Zane? Ev e yani. Mamosta demeke nêzik de hilbijartina şaredariyê li Tirkiye û bi taybet li Bakurî Kurdistanê. Nameya Şivan Perwer ji xelk û miletê me yê Kurd li Bakurî Kurdistanê çi ye? Belê. Niha hilbijartin şêweyekî demokrasiyê ye. Yanî hilbijartina îrade û ramanê mirov e. Zane? Heger mirov baş tê gihîştibe, dikanibe îrada xwe baş bi kar bîne û hilbijêre, wê ji wê hilbijartinê tiştê pir baş derkeve. Lê heger mirov bi ramanê xwe girêdayî be, çi car tiştekî başê dernayê. Mixabin di Rojhilata Navîn de wek min got hîn şêweyê ruhiyeta feodalîzmê neqediyaye û meseleyê teref neqediyaye. Yanî pir kes hene ku partiyakê ve girê dayîne, ew partî gelek ewa dike, gelek xirabiya dike û gelek şaşî tê de hene. Ew bele divê partiya min e wisa hildibijêre yanî. Pir kes hene mesele mirîdê tarîqatekê ne, dibê şêxê min çi gotiye ez ê wê de herim. Hinek gundî jî hene dibê axayê min ez bi vî gundî ve girêdayî me, axayê min çi got ez ê wê de herim. Ser bi hinek ji binemalan e, dibê eşîra min çi gotiye ez ê gorê eşîra xwe bimeşim. Yanî hinek hene gorê berjewendiyê xwe dibêje berjewendiyê min di kîja hêlê re dimeşe. Hege şaş bijî wa hêla hildibijêre diçe. Niha mixabin Tirkiye dibi, Iraq dibi, Îran dibi, Sûriye dibi, ku derê dibi bi rastî bi îrada ke tê gihîştinî hilbijartin ti carî çênabe. Her pir carî hene partî, hizb, hereket diçin mecbûr dikin xelkê ya ditirsînin ya jî dengê wan dikirin. Tiştekî didi wan, mesela cemedgehekê didi wan ya jî televîzyonekê didi wan ya radyokê didi wan. Tiştekî didi wan wisa dikirin, zane? Rê hawî yanî hilbijartinê wisa jî tije sexte ne, tije derew û hîle ne. Eynî wextî de îktidar bi xwe kîl îktidarê yê hîle û fêl û rêçebazî dikin nava wê hilbijartinê çawa wê hemû tişt xwe re hêla xwe de bibe ve dibijî. Îca li yanî rewş gava wisa bû şûn de em bibêje rewşa Tirkiyê diganî bînin berçav Tirk û Kurda. Tedî. Çend salê berê di hilbijartina tevayî de ya parlamento û heta hilbijartina em bibêjî herêmî ya şaredarî û ew ê de jî gelek hîle kirin nav Kurdan ji xwe re hilbijartin ew kirin lê vê dawiyê qeyûm dan ser qeyûm got ez quwet im ez îktîdar im tu li goreyê min nemeşe ez ê te biguherim rakir merivê xwe danî şûna wan. Yanî ez dixwazim bêjim ku helbet miletê Kurd goreyî xwe rastiya xwe bi îrada xwe bi ramanê xwe dikanibe hilbijartinê bike ji xwe re bike. Yanî yekî Amedî boyî boyî berjewendiyê gelê Kurd bike. Yekî Wanî bo berjewendiyê gelê Kurd, yekî Ruhayî, yekî Entabî, yekî Kextayî, em bêjin yekî Qersî, em bêjin yekî Bîngolî, yekî Mûşî, yekî Sêwazî, yekî Ezromî. Bajarê Kurdistanê mezin in. Em bê berjewendiya warê xwe, herêma xwe, cihê xwe bike û bîr neke gelê xwe wê baş bibe, baştir e, quweteke mezin çêbibe. Yanî ev e HDP dibe, kî dibe ferq nake. Heger HDP yê ser vî tiştî yê bila bidinê. He? Yekîtiyak çêkiribûn navberê Erê partiyê heger Kurdî. yekîtiyak be baştir e. Niha tiştê dizanim partiya ew ê jî Hak Partî jî heye ya dî jî Pak jî heye. Dîsal gişkî partiyên Kurdî yekîtiyak çêkiribûn. Partiyê olî hene, partiyê din hene. Ez ji Kurdan rica dikim bila tiştê olî zêde nedin pêşiyê. Bila heq û hiqûq di mafê mervantiyê de bivînin. Di pêşeroja gelê Kurd de bivînin û bidin pêşiyê. Dizane? Yanî kîj partî dibe Heger boy Kurd û Kurdistanê û boy demokrasiyê, bo pêşeroja Tirkiya ki demokrat xebat dikin, em naxwazin yanî Kurd û Tirk dijminê hev bin, bila dost bin, bira bin, guneh e. Pir Kurd û Tirk jî tev zewicîne, bûn xal û mam û ap û filan û xal û xwarzê, yanî bila Tirk em wek dijmin nebînin, Tirk jî me wek dijmin nebînin. Çawa em dibêjin heqê wan heye, heqê me jî heye vî welatî de. Me nas bikin. Ew me nas nekin, ew xêrên xwe nabînin. Bila vê zanibin. Di dinyayê de rûyê wan tim reş e. Xirab e, yan ji wan re gelek xirab e. Dizane? Belku zulmekê dikin. Çûne Filistîn hemberê Îsraîl diparêzin. Belem 30 mîlyon Kurd asîmîle dikin û têk dibin, maf dikin. Yanî kerek viya Tirk bibînin. Tirk ruhê wan ê însanî çêbibe, dizane? Ha ji ber wî hawî dijminatî xirab e. Dijminatî însana dikuje, heywana dikuje, mala xira dike, erdê têk dibe. Guneh e, heyf e yanî. Dizane? Ber wê yekê her hilbijartinekî di wî warî de çêdibi jî hilbijartineke bi rehm, bi îrade be, bi raman be, rast be, baş be û rêz bê girtin fik û ramanê mirova de. Yanî bê hîle be. Ile ji bo îktidarê û nizam çi û filan bîvan, serkirdayetî yanî pa saz, saz, sazmendî û filan bîvan ne. Zane? Kîja baş bi paqiş be bila bi sazmendê baş. Ew ê ji miletê re bêtir xizmeta baş bike. Ber wê yekê jî ez hêvîdar im xelkê me jî xwe bide hev, ew yekîtiya wan e temamî berdewam bike û qedrê hev bigirin, çûk mezin hev di qebûl bikin. Zanî? Hev di qebûl bikin gelek gelek baş e. Em ê jî çeplê xwe ji wan re li hev bidin, çi destê me bê em ê ji bo wan bikin. Zanî? Ya na Hilbijartin tiştekî jî me re wê neyne. Ber wê yekê yekîtiya me û raman û îrada me baş bê bikaranîn wê gelekî baş bibe. Ne ji bo berjewendiyê malî û kesayetî û ber û komî û herêmî û filan biya ne wiya. Em miletekî mezin û guneh. Bila her kes ûjdanê xwe bi kar bîne, rastiyê bidin ber xwe, li gorî wê jî nama xwe ya hilbijartinê rast û paqiş û cî de bila biryar bide. Xwedan îrade. Di dawê de mamoste me dixwast namake te ji gelê Kurd û bi taybet ji gelê Rojava re. Belê niha em dibêjin welat bingeha jiyana mirov e, ne wisa? Ax, ax. Em hemû parê axê ne. Em navê xwe li axê dikin, navê axê li xwe dikin. Ne, em dê Kurd, Kurdistan. E. Bivê nevê bê îrada me û daxwaziya me welatê me perçe bûyê. Parçe parçe kirin. Yanî jê parek ketiyê Rojava. Ne wisa? Te behsa Rojava kir, ne? Nama te ji gelê Kurd re û taybet ji Rojava. Niha Sûriye ket nava geremboleke gelek xirab. Ereba jî pir zirar dîtin. Teyî Heleba dîrokî, Alepo. Heleb hat çi rewşê. Heta şer li Şamê, Şam jî tarîxek pir dûr û dirêj e. Yanî ew Sûriya xwedan tarîx û pir tiştê mezin lê çêbûne. Ket nava rewşek gelek xirab, şerekî pir xirab û bi sala ajot. Zane? Bi vê nevê parek ji gelê Kurd ji Kurdistanê jî di nava wî welatî de yê. Bi vê nevê ew jî têkilî wî tiştî dibe û wî tiştê bi serê wî welatî tê bêtir bi serê Kurdaye tê. Belku welat bi navê yanî Sûriye bi navê Ereba, Wetan el Erebiyê bi navê Ereba dewlet e ne bi navê Kurda. Îca xirabtiya mezin bi serê Kurda de were. Zane? Kurd viya gerek baş hesab bikin. Ber wiya wî jî çi hêz û hereketa li Rojavayê Kurdistanê yê gerek gelek hayê xwe bibin. Yanî ez dibînim yanî îro nese PYD heyî ne li wir a. Hereketê dijî hene PYD rê nade wan her xebatê bikin li wir. Gerek PYD vî warî de tolerans be. Gerek nerm hereket bike. Ê birayê me quweta wan quweta me bêtir dike, mestir dike, baştir dike. Em tenê bi serê xwe nekevin xetayekê, belkî ew tişt baştir ji me re bibêjin, em xwe ji wê xetayê xelas bikin. Belkî ew bi îrada pkk hereket dikin, em bibêjin, he? Ê pkk hereketeke ez ezî ye, ez ne kesî di dibêje. Wisa yanî ez nas dikim, baş nas dikim. Bila xwe neqeherîn jî wisa yî gerek ew jî vî fikrî bigerin. Yanî ve çêyî ji wan re jî nayîn, ji kesekî re nayîne yanî. Ber wê yekê rexna ke ez dikim bila hayîdar bin, baldar bin ku ne xirabiyê re dikim, ez wan şiyar dikim, zani. Bi vê ez eziyê kes nagihê derekê, zani. Ber wê yekê jî wê ezeziyê nekin nava YPG'ê jî wek bi serê Sûriyê de gelek sê xirab hatiye û bi serê wa xirabiya dubil bi serê Rojava de tê. Gelê Kurd bêtirê xwe mêzek erda xwe terikandiye li dinyayê bela bû. Tên hîn derya de zarokê xwe difetisin, têk diçin, li ber sînora perîşan dibin, Tirk bi wan dilîzin, çi çi tînin serê wan. Siyasetê ereba parçe parçe ne, hinek gelek oldar in, hinek tersî wan in, hinek wisa ne kusa ne ve hemû bi serê kurda de jî tê zane, bi serê kurda de tînin. Ha gava dewleteke weke Tirkiye û weke ereba û yê di Kurdistan nav xwe de kirinî vê rewşê ew ê her gav hewl bidin çawa kurda têk bibin biqedînin. Ha Kurd ji komünîzmê, sosyalîzmê û niza çi hatin ket bin perê emperyalîzmê. Kî ji Amerîka re digotin emperyalîst îro di bin perê Amerîka de ne. Bine ji ku hatin ku derê. Madem tu ji wir heta wir hatiyê bo çi tu ji tu ji ez eziyê nayê toleransê. Ê? Te tolerans bike vê ezeziya xwe berde. Bila hêz û hereketê dijî kane hereket bikin. Bila pêşmergê Rojava kane biwerin Kurdistanê. Efrîn çû bi der hat, bila cihê din neçin. Tirk sibê kane êrîşî wir bikin, belkû siyaset dikin. Rûsya jî îkna dikin, Amerîka jî îkna dikin. Zane, dîsa bi serê Kurda ye tê. Zêdetirî nîvê Kurda welat berdan derketin. Ne guneh e. Baş e, Kurd gava di wê axê de nebin ji Ereba re û li kesê din dimîne, ji Tirkan re dimîne. Te çi bi serê Kurda te anî? Te kî rizgar kir bira? Ber di vê ez eziyê û vê kelereqiyê bihêle bila her kurdekî xwest xizmetê bike bila bê werin em li hev rûnin bila bira ev e warê me hemiyayî welatê me hemiyayî em miletek in babo em tev hereket bikin temam. Wisa yanî yana pêşeroja Rojava gelek xirab e. Roj bi roj welat vala dibe Gel direve, di reva xwe ji çend motîfa dibin. Siyasiya ku. Rol dilîze xelkê birçî dihêle, xelkê dagîr dike, zulmê li xelkê dike, xelk êdî nikane rake. Ya dimire ya direve. Zane? Jêr divê carê ixtarî divê mirin ji mir baştir e. Ez nikarim êdî vê jiyanê rakim. Ya jî ez ê birevim derkevim rêk cekê ji xwe re bibînim. Zarok marokê xwe digire derdikeve direve. Bêtirê xwe îro zêdetir nîv milyon xelkê me yî Rojava li Başûrê Kurdistanê yî. Zane? Yanî sibê jê re derfet çêbibe li Rojava ew xelk wê vegere ser erda xwe, ser malê xwe, ser ciyê xwe, warê xwe. Zane? Berî wê hawî jî tenê toleransa birayê me yên YPG çêbibe gerek. Ez vî wisa dibînim. Di vir de mamoste Ser Pêşmergeyê Rojava û daxwaziya te ku derbasa Rojava bibin. Ti metirsiyek li cem te çê nabe ji bo şerî birakujî. Çunku tu dizanî yanî her hêzek bi terefekê de girêdayî û her terefana jî ne li hev in. Yanî di vê hawî de bîtirî carekê min dît tê bi ziman ino gerek Pêşmergeyê Rojava derbas bin. Ha, mêzekê heger Pêşmergeyê Rojava derbasî Rojava bibin û bi bi emr û û bi prensîbê hereketê ewekê cihekî hereket bikin, pişta xwe bidin cihekî gorê wî hereket bikin, ne bi îrada xwe û serbixwe hereket nekin, ew ê zirarê bidin xwe jî bidin yê dî jî. Ne bi Kandîlê ve girêdayî bin, ne bi Rojava ve, ne bi Başûr ve girêdayî bin, gava li wir xizmetê dikin. Wê alîkarî bigirin heqê wan e. Eger Başûr alîkarî dike tiştekî baş e, alîkariya birayê xwe dike. Lê ne wek me bike. Kandîl jî heqê xwe tune bê wek me bike. Yanî ne PKK bibêje tu wek me bike, ne jî PDK bêje tu wek me bike. Îradake serbixwe li wir hebe gerek. Eger PYD bi rastî xizmeta Rojava dike, gerek goreyî şertê Rojava hereket bike. Goreyî şertê Rojava hereket neke, Ew ê birakujî jî çêbibe, her tiştê tarûmar bibe, têkel bibe, Yanî tevlihev wek bibe. wek te di nêv bersîvê xwe de gotî, berî gî xwe azad bikin, Xwe azad bikin. Xwe xwedî biryara xwe bin, Erê. dû re Erê. welatan azad Yanî bikin. yanî em bisê Partî Demokrat ya jî PKK piştgiriya wan bike. Zêde têkilî karê wan nebin. Piştgiriyê bi wan re bike. Bila ew bi îrada xwe serbest hereket bike. Bila yekîtiya ke Yanî ne bibêje eva gerîla ne, eva pêşmergê rojava ne, ne wisa. Hemû pêşmergê rojava. Hemû bin, tev, yekîtiya ku wan hebe. Hemû YPG Quweta ku wan serbixwe hebe, bi navê rojava hereket bikin, ne bi navê kesî di. Û başûr û rojhilat bi, bakur bi, piştevaniya wan bike, ne têkilî siyasiya wan bibe. Bila heger pêwîst be rîça siyasî jî şanî wan bide carê bê ev baş bira lê tu dizane. Ne hadê wek min bike. Ne. Wisa dagîrî ye. Wisa ew kûrkirin îrade kûrkirin e. Heş û mejî kûrkirin e. Gerek kes têkil nebe wisa ne baş e. Pêdeke Başûr baş hereket kir. Taybetî ez vira de bibêjim spasî cenabê kek Mesûd. Gava PYD qebûl nekir, got bila şerê birakujî çênebe aman de neçin. Sirf bo şerê birakujî çênebe kanî û buxda biçin. Wê çêbibiya ji şer. Got neçin. Ya ve însanetiya ke, mervantiya ke baş e. Bo ji şerê birakujî çêbibiya û li wî welatî xirimcirimeke tevlihev geremboleke lihevketî heye zarok li orta diçine ji biçîna dimirin. Zarok tê kuştin guneh kesî bi wan nayê ya. Rezaletek mezin heye. Tu çawa kanî birayê xwe li vir tê xizmeta te tê gel te bikev nav xizmetê. Yekîtiya xwe ki baş baş çêbi goreyî şertê Rojava. Îtîfaqek hebe di navbera partiyan de yanî berê tecrîba şerê birakujiyê li Başûr. Ya Rûsya alîkariya Vîetnam dikir belem Yanî Vietnam bi îrada xwe hereket dikir. Ne bi îrada Rûsya hereket dikir. Zane? Yanî mesela piştgirî gava ji welatekî ya ji gelekî ya ji hêlekê piştgiriya yê di dibe, gerek îrada wan nekuje. Alîkariya ke bê şert û Efrîn kî xistin bin îrada xwe. A gava ket bin îrada wan her tişt wek xwe kirin, dijmin qarî qarî bi ser xwe de anîn û Efrîn têk çû. Wisa dibe yanî. Ya îrade ji Rojavaya re nehiştin. Wisa ne rast e yanî. Heft partiyan jî wilo kirin. Hemû partî û hereketê Rojava çi hene, hemû xwe bidin yekîtiya ke xelkê me yî Rojava. Êdî navê xwe PYD be, PK, PDK be, PR be, çi be, ferq nake. Ya. Komikek xwe çêdikin, komikek jîr, xurt, baş û baqil. Wisa la kes gengaziyê û belengaziyê hirovir rojî nekin, siyasetê viki vala nekin. Gerek nake. Jiyana însan e mewzû bahîs li wir. Zane? Her tişt xira dibe, têk diçe, perîşan dibe. Mirov wisa nake yanî. Mirov hinekî hemberê vî tiştî rêzdar, edeb, însanî hereket dike û bi fikr û raman hereket dike. Zane? Mirov wisa hema babilhewa nake bi îşê şêxkî, îşê erebîkî, erebeskî nake mesela mirov. Zane? Îkî erebeskî dike mirov. Tu nabî ereb çawa lev dike. Gotin bihara ereba ji zivistanê xirabtir kirin cehennem. Fikre te dî? Ya. Guhertinê wan tiştekî dî doğrudur çine û baş çine. Bû xerab bûn. Em giştin dawî. Zor spas mamosta Şivan Perwer. Em hîro pir kêfxweş û dilxweş bûn bi vê hevdîtinê re. Ser çawa ez jî gelek kêfxweş bûm. Yê jî êdî gotinê min, hiş û mejiyê min, peyamên min ketî nava youtubê û înternetê ji ber ku mixabin ew ê ragihandinên kurda televîzyon û radyê wan hemû eşîrkî ne. Ez bi te rexna xwe dikim. Mixabin bila vî mantiqî vî aqilî berdin. Bila netewî bibin. Netewî kurd û kurdistanî bibin. Bila rêza her Fikr û ramanî bigirin. Rexne jî bû bila qebûl bikin. Zane? Ne wisa her kesî bike xulam û xizmetkar û wek me biaxav, wek me bivêje. Kesê di ragihandina de kar jî dikin bila durust hereket bikin. Ne bi hêlkî û teref. Wek min nekir, ha filan min re nekir, ah ne ne. Ne wisa. Na na na. Rêza kesa we qil û mejî û keda xizmeta mirov digire. Dizane? Bila wisa nekin yanî. Ber wê yekî ê mij ket nava youtuba û înterneta filan zî bi televîzyona û ew ware nakim tiştekî êdî. Ne dirust in. Zane? Ber wê hawî jî destê we xweş mala we ava we xizmeta mezin kir. Ez hêvîdar im pêşerojê de wek em dibêjin em ê tişkî netewî çêbikin. Eger dengê min li vir bikê xelkê me Bila li gel vê xizmetê amade bibin ku em tiştekî berfireh û netewî çêbikin, yê di hinekî jê mînak bigirin. Zane? Wisa. Em rê li ber kesî nagirin. Her kes kane li wir be, rexna şexsê me jî bike, hê me jî bike. Yek bila bibêje te hunerê xirab kirî, bila bibêje te filan stran xirab kirî, bila bibêje tu wisa nake. Bila bibêje. Ez amade me. Bila ji bir bêj. Zane? Ber wê hawî yanî eger mirov gilî û gazind û loma û rexna hilnegire mirov dîktator e. Ruhê mirov nexweş e. Mirov dê ez ez ez. Min neke, hemberê min nebêje. Aha te bikujim ha. Wekû ya dibe dizane. Hemberê bê te bikujim ha. Ne wisa ye na. Helbet kesê kedê dide gere rexna xwe jî bike. Bê keddayîn cihê xwe rûniştî û vir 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 ne wisa bê aqil û hişî jî mirov rexna neke. Heqê meriva tune yî. Însan heyî canê xwe dayî xebat û xizmetê dayî dayî kîja hêlê jiyanê de kîja xebata be dayî pakrewaniyê Ê dijî cê xwe rûniştî kêfa xwe dike û rexna dike. Qebûl nekere mirov ya bê na. Pira eger tu rexnê dike tu jî xizmet bike pê re rexnê bike. Hemberê xizmetguzara heqê te tunê tu vê rexna xirab bike. Lê xebat û xizmetê de be heqê xwe heyî ser pêşerojê pêşketinê rexna xwe bigire. Ber wê hawî rexnegirî cê rexnegirî cayekî xwe heyî warekî xwe heyî edebek xwe heyî rêzdariyak xwe heyî. Ve zor girîng yanî. Zane? Heger ez cihê xwe sekinî bim, xebat û xizmet nekim û hema rexne bikim, ne dirust im. Zane? Dirustî di xizmetguzariyê de yî, di rastiyê de yî, di xebatê de yî. Bo hawî mirov rêzdar be ji her tiştî re û rexna xwe jî bike. Bin ez bi nav dikim, ez dibêjim filan partî, filan partî, filan partî, rexna wan jî dikim, lê xizmeta wan jî pir e. Zane? Xizmetê nekin zatî nayên rexnekirin. Eguerê. Ha tu şaşiyakê kêmayekê dibînî parçak ji miletê min e, parçak ji xizmeta welatê min e. Ez dixwazim çêtir bibe, rast dibe ez dibînim wî tiştî û dibêjim. Belkî fêda wan tê de hebe ez viya dibêjim. Zane? Wisa ye. Rexna wan jî li min heye. Dibê çûyî destê Erdogan girtî. Min jî got sebeb çûm destê Erdogan girt û Erdogan aştîxwaz bi Tirkiye bike demokratîk. Bila Kurd û Tirk hev nekujin bes e. Min wisa destê girt. Ma min got çi? Min got ka pere mal bide min ya tiştekî min de. Min wisa ne. Û ne wa merivan min ne muhtacî tiştê wisa min. Ya gurur û şerefa hunerê min û ev fikr û raman û dilxwazî û hezkirina miletê Kurd ji bo min her tişt e. Her tişt e bo min, zane. Ku de herim ez dewlemendtirê Kurdan me, zane. Mejî û aqil û heş û huner ew e serê her tiştî ne. Ya meseleyê. Divên biçim dûr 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 dûr. Êdî li te ez nagirim, bawer bike ez venagirim. Heta dikanim ez ê herim, ez ê biçim dûr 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 dûr. Te çi xwest û weke xwe kir, dilê min ji derda tije kir. Êdî min û sebrê ji lev nekir, ez ê biçim dûr.